Bîranîn ji yalê Tengîzê Silo, neviyê Îsmaîl û Mecîd, nevîçirkê Cindo û Ûsiv. Ji bona apê xwe Omerê Îsmaîl ji malbeta Ûsivê Temo. Hey bê zeman, zû derbas dibe emir. Zeman çiqas emir tevî xwe bir. Çiqas bihurîn rojê bîranînê, çiqasa merhem nedît bona birînê. Gelo çiqas e bihê te wede wextê paş de te vegere. Tune biha, ew bêqîmet e. Ferza wê her tek qedr e. Ku saxtiyê de qedr bidin hev û bîr nekin ku wê derbas be tev. Zeman nayê pirsyara nake, mineta xwe tu kesî nake. Tê ber her kesî re derbas dibe, her kesî re xelatekê dide. Ji her kesî parekê dibe. Car bi car dide wan şêwra, riya rast nîşan dide wana. Car bi car berfê xwe re tîne, cihalkê dişêlîne, exteriyê datîne. Porê reş spî dike û mineta xwe tu kesî nake. Careke din tê eşeretî dide, dibê edî hat wextê te. Neke nereve ji feleka xwe, ewqas emir Xwedê dabû te. Bi hatina wede vê carê, bende edî derc dike ku çiqas zû zeman vegeriya dibû mêvan, dizvirî pey xwe mêze dike ku çiqas qedir wan qazinc kir û ew ê çiqas bîranîn dirêj kir, gava deqa xilaziyê derî lê vekir. Çi nav gelo hîş pey xwe? Çi hirme da hogirê xwe? Gelo destê xwe dirêjî çend bendê ketî kir û komek day ji rojê çetin ew xilas kir? Belê, bi rastî zeman zû derbas dibe û himber gişka wê yek be. Wek vê carê vê meselê Reşê parvede heznîne neferê malê. Girêdan kulfet reşa rêberê komê emrê rûspîkî ji toringiya mala Ozman Axa te mirî ji dinê. Bajarê dûr û nêzîk hewarî hatin. Bira û kirin dengê serêşana derketin. Bona koma Usivê Temo serxweşî dan. Kor bin bona dilê we gelî xêrxwazan. Weyra hinda kir camêrekê eyan, Omerê Îsmaîl mêrê oxirmên giran. Delalî, delaliyê xwişka bira, Sed yazix, Omer biraw. Derdê xwişk û bira te dîtibû. Birê te Kacîk 37 salî bû ku sala 1997 wefat bû. Derdê xwişka te Pûlê ku hê cihal bû, emrê wê bi qeziyê te mirî bû. Hey yazix, heyfa te, rema Xwedê rehê te, terîqa te dûr û dirêj bû. Birê mezin, borcê mala giran ser milê te bû. Bi rastî jî remetî rojên dijwar derbas kir. Behsa dîroka emir bikin kîjan pey xwe lê kir. Omerê Îsmaîl ji torina mala Ozman Axa bû. Di dê meha pênca sala 1955 ji dayikê bû. Deh sal bû teze çawa şerê wetaniyê sekinî bû. Gundê zivistanê li Ermenistanê jiyana wan bi aramî bû. Teze dewlet ser heşê xwe de hatibû. Malbeta Îsmaîlê Ûsiv mala giran, mala bi hirmet, mala ber mêvan, mala mêra, mala rojê oxirmên giran. De ne pesnaye, torina mala Ozman Axa nav eyan e nav mile de. Îsmaîlê Ûsiv bavê heft ewleda, sê qîza, çar kura, Sêvê, Pûlê, Xanê, Omer, Kacîk, Silo û Çolo. Delalî ber dilê Zelxa diya xwe da hezkirî bû wek roniya çava. Omerê Îsmaîl, xarzî û birazê Toriniya, neviyê kurîn yê pêşin bona Usivê kalkê xwe. Delalî bû nav malbetê de, hezkirî ber dilê komê de. Gundê zivistanê digotin qijle, emir li vir xweş bû û dikele. De ji gunda gund ava dibûn, mal ji mala cihê dibûn. Ji bo îdarê ew sala 1974 a mala giran bar kirin li gundekî mayîn kon vekirin. Vê carê gundê Xotalûrê hêwirîn û li vir wê idî bikin jiyîn. Ew gund gundekî şên. Gelek malê koma wan hatin li vir rexhevda man. Lazim bû wextê dişirmîş bin bo xaliya mexbera, wextê goristana êziya hebe vira. Îsmaîl jî pir xizmet da bo mexberê êziya xalî hildan lê sed mixabin. Heyf Secanî ku mezelê ewil li vî warî Îsmaîlê Ûsiv emrê Xwedê hate ser wî, sala 1980 dida çû ber Remê, ew bû mexberê ewil li vê demê. Omerê delalî cihal bû hê, 27 salî bû malxê malê, xemê mala giran ket ser milê xortê ciwan. Qedrê bavê nav cînarkê de berdewam kir neçû roda. Ew Omerê kav û delal, bejna zira wek tîtal, hezkirî bû nav hevala bi rabûn rûniştandina xwe. Zane zane xeber dida, şêwrê pirsê giran dida. Maqûl bi rabûn rûniştandina xwe gelek hate hezkirin nav êla xwe. Hê de emrê cihal bû lê kevjdikirin temedanê şayê xwe. Zeman dihat, sal dibir. Emrê benda mezin dikir. Heçar bira pişt dabûn hev, xîret bûn gelek tevî hev. Navê bavê xweyî dikirin, qedrê mezin qazinc dikirin. Omerê dinê dîtî delaliyê xwişk û bira bibû rêber bona wana, riya rast nîşan dida wan, qenc û xirabî zanibû wan. Xwişk û bira gelek digirtin qedrê birê xwe, qedrê Omer wek roniya çavê xwe. Ne badlewa bû, ew bû birê wan mezin, zanibûn sal zû dibezin. Sal derbas bûn gelek sal, xort dizewicîn dibûn xweyî mal. Omer edî zewicî bû. Xweyê pênc ewledê ka û delal. Çar kur qîzek Xwedê kir para wan, lê dîsa bîr nedikir bo xwişk û biran. De weva eyan e, pey aramiyê tê dema şer. Ermenistan edî ne rehet bû, cima derdiket der. Wî çaxî Omer tevî birayên xwe baş pêja dibir şixulê xwe. Karê mezin malhebûniya gundîtiyê qazinc dikir pê kirrîn û firotinê. Dema şerê Qerebaxê yekê gelek ketin halê xelayê. Lê piştî şixulê xwe çar bira dest anîbûn gelek nas bo xwe, bi wan nasiya bi îtmazî alîkarî didan gundî û pizmamên xwe. Tine bû bav ser serê wan, lê omidê malê hirmeta wan. Dema wedê çetin bo xal û xarzê ew alîkar in, milet qulbe ye bîr nakin. Navê Îsmaîlê bavê xwe bilind dikin. Sala 1997 Omerê zane rê bona malbetê divîne. Ji Ermenistanê gundê Rengîn bar dike riya xerîbiyê de cî digire. Bajarê Nîjnî Novgorodê dihê wire. Vî bajarî ew dijbêr e. De ax dikişîne ber xwe. Wê vir tam ke emrê xwe. Lê vira jî nav cînartiyê de wek Ermenistanê berê de qedrê mezin dest tîne, xwe nade paş heger şayî be heger şîn e. Destê dirêj kin nabe, heger hînî qedirdayînê dibe. Him Ermenistanê him li vira be. Bê minet nava meclîsê de be, maqûl û terbe bêje gotinê xwe, hirmeta mezin bide miletê xwe. Mêrê çê qolayî nabe, gele baş miqatê xwe dibe. Wek berê bi terbetbûna xwe, bi xwekirin û girêdana xwe Omer hinda nake bedewiya xwe. Nav birazya û koma xwe de. Ew delal ye çawa nava bira da. Biraziyê xwe gelek hez dikir, şîretê qenc wan re dikir. Digot, Law, hûn bi xîret bin. Ber milet şikestî bin. Babax nebin bi malê dinê, kubar bin bi karê xwe tenê. Kes tiriş nedikir derkeve bin qolê apê, ew hezkirî bû cem wan û bavê. Ew temedantiya Omer dikir, kubra wî kew ji ezmana peya dikir. Meclîsê giran 400 merî guh didane wî bi camêrî. Heywax Sedyazex! Hat ew dem ku nexweşî lê peyda bû bêderman. Lê dîsa Omerê dinêdîtî nedanî ser xwe. Neditirsiya û ji nexweşiyê nedikir mineta xwe. Tengizê Silo, biraziyê Omerê Îsmaîl gelek hez dikir apê xwe. Her dem derî lê vedikir û bi şerm halê apê pirs dikir. Ê law, emir zû dibeze. Ra ti car extariyê nabe. Mineta apê te ji ti tiştê tune bû, lê destê min ber nexweşiyê ranebû. Kavla kulê be mala nexweşiyê, apê we kir nekir rapê nebû. Miqatê xîreta koma xwe bin, bo milet quliqdar bin. Hevdu hez bikin emir kine, kes haj roja sibê tune. Eva dinya têr û tijî hevek dimirin hevek dijîn. Heta te heye qedir qazinc ke, gudariya xirabiyê tu car neke. Çav apê diket Tengîz xemgîn dibû lê ji kambaxa nexweşiyê çare nedibû. Yazix, roja reş parveda ser mala Îsmaîlê Wûsif da. Sisê meha yanzda sala 2024 a Omerê Îsmaîl çû ber Remê, çira emir temirî wê demê. Zeman wa hatiye nake pirsê, hat û bezî vê lezê. Hewarî hatin hewariyê te, îro serxweşiya te didin malbeta te. Namre ti car, namre navê te, te bîr nake koma te. Ew koma te bo wan dît cefa, ti car neçû badilewa. Te rast digot, eva dinya têre tijî, hevek dimirin hevek dijîn. Omerê Îsmaîl, rehma Xwedê rehê te, ev bîranîn bîranîna dîroka te, wê derbas bin sal û zeman lê hinda nabe navê te. Omerê Îsmaîl, rehê te bira di nava nûra cinetê de, ev bîranîn ji ya lê Tengîzê biraziyê te de. Emo.